Rêya Skype'ê em ê berê xwe bidin bajarê Tirbespiyê ji wê derê Ciwan Sikko, Sekreterê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya beşdarî bultena me dibe. Birêz Ciwan dema we baş be û we cejna Remezanê li we pîroz be. Destpêkê birêz Îlham Ehmed mizgînî da gel di Newroza Frankfurtê de got dê piştî cejnê tîfaqa aliyên siyasî ya Kurdên Rojava were lidarxistin. Hûrgiliyên vê tîfaqê ber destê we çi ne? Wê lihevkirin çêbûye yan na? Jixwe destpêkê em spasiya we dikin û ser vê derfetê û cejna Remezanê li hemû malbatên şehîda û li hemû Kurdên her çar parçeyê Kurdistanê em pîroz dikin û em hêvîdar in ku ev cejn bibe cejna yekîtiya gelê Kurd û yekrêziya mala Kurdî. Bi rastî weke we kerem kirî gotî yanî ev ji dema rejîma diktator rejîma Esed ketiye û heta vê gavê em wek tevgera siyasî Kurdî me gelek hewldan kirin ku em karibin yekrêziya mala Kurdî ava kin, em karibin wek kongirekî li dar bixin û ev kongir jî bibe wek nûnerên gelê Kurd û daxwazên gelê Kurd ji bo Sûriya nû û Sûriyeke pêşeroja nû ji vê dema vê qonaxa ku em tê re derbas dibin. Li ser vê gelek kar hate kirin, gelek hewldan hate kirin, gelek cîhata alîkarî bi me re kir. Wek hevalê General Mezlûm Ebdî, wek Herêma Kurdistanê cenabê Serok Mesûd Barzanî, wek Frensiya, wek Emerîkiya em va hemûka spas dikin û em dibêjin înşallah demeke nêzîk de lazim e ev kongir were lidarxistin û ev yekrêziya mala Kurdî were avakirin. Bi rastî gelekî Belê, baş e, birêz Ciwan te behsa te behsa xalekê kir, te got demeke pêş de te got înşallah kongir bê lidarxistin û ev yekîtî were ragihandin. Wate yekîtiya aliyên Kurdî yên siyasî wê di kongra neteweyî ya Kurdî de ku wê li Rojava were lidarxistin bê ragihandin? Helbet ekîd wê ev kongir wê ji li Rojava wê li darxistin û wê bi piştdariya hemû aliyên siyasî yên Kurdî wê tê de hazir bibin. Em li benda terefê dîn e, li terefê enekesê ne heta vê gavê jî hê bersiva fermî nedane me wê kongir hazir bibin. Lê em hêvî ne û hewldan têne kirin em hêvî ne wê hazir bibin. Kongir paş ket ji bo her car bi rengekî û astengî derdiketin pêşiya vî kongirî. Lê em bînin çare nîne pirsgirêka Kurd di Sûrî de hel bibe illa diviya kongir re. Baş e, demek, demek diyar niha we destnîşan kiriye. Demek diyar we destnîşan kirî ji bo kongir bê lidarxistin. Belê. We demek ji bo lidarxistina vî kongirî diyar kiriye ji ber ku we got ji ber çend sedeman çend caran ev kongir hatiye paşxistin. Niha we demek ji bo vê kongirê diyar kiriye taybet ku Îlham Ehmed jî gotibû piştî cejnê wê Tîfaqa Yekitiya Kurdî were rakandin. Ew bi xwe wek em karibin bêjin filan rojê bi tebet nehatiye ragihandin û nehatiye yanî hê çê nebûye. Lê em di wê hêviyê de ne ku wê demeke gelekî kurt wê ê a ragihandin. Ji bo bi rastî ev kongir gelek car e paş ket. Yanî pazdehê meha yekê bû paş ket, bîstê meha siya bû paş ket. Lê em dibêjin vê carê wê înşallah em bi hêvî ne ku em karibin vî kongirî li dar bixin û astengiyê ku di pîşa vî kongirî de gereke nemabin. Yanî weke ku aliyê dîn dibêjin dibê tim û tim astengiyê me hebûn û dixwestin em PYD'ê re rûnin û pirsgirêkê me PYD'ê re hene û dibê em PYD'ê re çareser bikin. Ê ew PYD'ê li hevdû rûniştin û ragihandin ku Weke civateke baş dîtin, civateke erenî bû û baş bû. Yanî gelek xalên baş tê de hatin kirin, gotin ku me li hevdû kiriye û derbas bûye. Madem derbas bûye em bînin ew astengî nemane, ew pirsgirêk nemane êdî ew kongir paş bikeve û biaxirê û komîta amadekariya kongir jî daxuyaniyek derxist û dawe kir ji ene kesê ku ino ew jî êdî werin hazir bibin cihê xwe divê komîtê de bigirin ji bo ku xutê ku astengî nemane di navbera wa pê. Belê baş e birêz ciwan ger birêz ciwan ger hûn behsa. ENKSê dikin û we behsa civîna navbera ENKSê û PYDê de jî kir ku her du fermandarên Qesedê Rohilat Efrîn û Mazlûm Ebdî jî tê de hazir bûn. Piştî wê civînê hevdîtinên we wek partiyên siyasî li gel ENKSê çêbûne. Gelo sedem çi ye ku heta niha bersiv nedaye ku wê beşdarî Kongrê Neteweyî bi yan na? Yanî mixabin em karin bêjin yanî piştî wê hevdîtina ku dawî çêbûyî dane xuyakirin jî û yanî berdevkê ENKSê jî da xuyakirin ku em di kongir de hazir nabin. Peyre Cihat Nedî jî sergirteyên pê ENKSê sergirteyê wan e ragihandin ku em hazir nabin di vî kongirî de û ev kongir bi haceta wê nîne. Em nabînin ku ti guhertina wê çê bike yanî. Dema piştî wê lîqayê nizanim çi navbara wa de çêbûwe hate xuyakirin dîse dibêjin dibê em ê hazir bibin. Bes hê fermî nedane me ku ê hazir bibin. Fermî ji me re negotine em ê di vî kongrî de hazir bibin. Em benda wan e ku bi rengekî fermî ku elmetî komîta amadekar bikin ku ev kongir ji bo were daxistin ji bo maye tenê ku em alana rojeyê bikin kujan rojê ye heta vê gavê jî nekirine em bi benda wan e yanî ev zêdeyî sê cara ji bêhtir li deriyê ENKSê dixin û bersiv nedane û nehêştine hevdîtin jî çêbibe ne bes bersivê bidin. Lê em bi hêvî ne em bêjin belkî demeke nêzîk de wê guhertin çêbûne wê karibin hazir bibin gorî ku ew dine xuyakirin yanî. Baş e. Birêz Ciwan xaleke din di rojevê de heye û gelekî behsa wê tê kirin. Xala avakirina şandeke kurdî hevbeş da ku biçin Şamê. Ji xwe birêz Îlham Ehmed jî di Newroza Frankfurt de heman xal jî anî ziman. Ger em behsa vê şandê bikin gelo hatiye avakirin şanda kurdî ya hevbeş ku wê berê xwe bide Şamê yan jî ew şande jî wê di kongrê neteweyî yê kurdî de bê avakirin. Ji xwe helbet yanî ev kongrê ha ji bo ku karibê nûnertiya gelê kurd bike bi rengekî fermî yanî Ew komîta Guherê Şamê, ew licna Guherê Şamê, ew licna tefawudê Guherê Şamê dibê ji vî kongirî derkevê û gorî wesîqa û ru'ya siyasî ya vî kongirî bê ji bo daxwazên gelê Kurd bê wê ji kongir derkevê. Lê heta niha teban wextê kongir nehatiye derxistin ew komîte jî nehatiye avakirin. Wê ji kongir ê avakirin û wê karibê îde bi aliyekî Şamê re rûnê û mufawedata bike ji bo mafê gelê Kurd. Yanî em hemû zanên alîkî tenê ciheke tenê nikarî nûnertiya gelê Kurd bike û tevgera siyasî Kurdî tenê jî nikarî nûnertiya gelê Kurd bike. Ji bo wilo em dibêjin û ev kongir gelek girîng e ku were avakirin ku her kes û hemû pêkhatiyên civaka Kurdî tê de cih bigirin ku karibin nûnertiya gelê Kurd bibe ne bes tenê tevgera siyasî yanî ne bes tenê PYNK'ê ye yan ENKS'ê ye yan partiyên ji dervî her du aliyan e. Gelek pêkhatiyên civaka kurdî hene, kesên serbixwe hene, kesên nivîskar hene, kesên civaknas hene, yanî ê mafnas hene, yanî ev hemû divê tê de bigirin, cihê xwe tê de bigirin ku karibin wek şandek were avakirin ji va teva yanî ji me wek nûnertiya gelê kurd bike û here Şamê. Em bêjin alîkî tenê nikarîn nûnertiya gelê kurd bike, ji bo vê jî dibê ev şande ava bibe û ev kongir ava bibe heta em karibin vê şandê ava bikin ji bo ku bi rastî ev qunaxa ku em tê re derbas bin qunaxeke gelekî hîstiyar e. Ya dibê em hazirtiya xwe bikin ku ne îdî dema Beşar mewcûd bû îro Sûriyeke nû ava dibe alîkî tenê ji xwe re Sûrî bi rengê xwe ava dike Sûrî tehmîş û iqsaa ku berê dibû dîse istimrar dibe û dunesa wî nehcî de derbas dibe yanî dibê em li ser hevdû bin ku em karibin Parastina va destkeftiyên ku îro di destê gelê Kurd de, em parastina vê qeseda xwe û vê hêza xwe ya eskerî, leşkerî, siyasî bikin, dibê ku heta ku em karibin parastina va bikin, dibê ku ev kongir were lidarxistin û şandek yekî yeke şandeke Kurdî yek were avakirin ku karibê nûnertiya me bike. Baş e gelek spas Ciwan Sikko Sekreterê Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya ji Tirbe Spiyê bi rêya Skypeê hûn beşdarî vê bultenê bûn. Gelek spas ji bo beşdarbûna we û careke din cejna Remezanê li we pîroz be. Spas ji we re û serkeftin ji we re û Newroza we jî û cejna we jî pîroz be.